Wek miletê Kurd, wek mafê Kurdî tiştekî diyar û zelal xuya nabe. Me tu xisûsî nedîtî ji xeyrî du hissê ziman, zimanê Kurdî. Ji bo vê mijara demja Qesedê ev 15 sal şer li Sûrî çêbû ket sala 16 yani teqrîben milet gelekî ji hevdû ket, gelekî teebî. Ev dem cihanê em bên înşallah nihayeta nihayeta şerê û heqdê û buxdê navbêna pêketiyê Sûrî be. Înşallah ev rojên xweş bi ser me dibên û şer nemîne û aramî çêbibe û mentiqa min î Kurdî înşallah taybetiyek wê heye û înşallah wê bi ser kevin û hîna jî wê bi ser keve. Bi rastî em nizanin îtîfaqiya wan çilo yî û çawa yî, ser çi esasî ye, demca wan çi şiklî ye em nizanin. Em karin bêjin wek îtîfaqîk emnî ye lê xusûsiya menatiqê Kurdî el esas hebe di vê îtîfaqê de ême me tu xusûsî nedîtî ji xeyrî du hissê ziman, zimanê Kurdî. Em bi hêvî in ku binûdê vê îtîfaqiyê eşkere bibe ji milet gişî re û ku me re zanîn bê çilo yî û çawa yî. Wek welatiyekî ji Amûdê demca Qesedê bi hikûmetê re bi rastî şêweyên wiqeysî zelal û diyar heta niha wilo xweş xuya nabe. Ev demcaya eger wiha tê xwestin fe bêguman yanî zirûfê wê wiha xwestiye heta gûlo bibe. Lê em wek miletê Kurd, wek civaka Kurdî, wek gelê Kurd bi rastî yanî ti bercewendiyên Kurdî diyar, bercewendiyên Kurdî eşkere, bercewendiyên Kurdî ku Kurd wek muşarekak siyasî fail bi nav û deng û rengê xwe û bi şêweyekî destûrî eşkere diyar Di vê îndîmacê de ji bo me nexuyayî, tenê ev îndîmac wek wezaifa bi rastî diyar dibe heta niha. Ew kesê ku berê di Qesedê û Mesedê û vana de bûn belkî piraniya wan bûn wek muwezifa ya bûn wek tibat û leşker meselen di artêşa Sûrî de. Lê wek civaka Kurdî, wek miletê Kurd, wek mafê Kurdî tiştekî diyar û zelal xuya nabe. Tiştekî berçav, tiştekî bendekî diyar Ji bo civaka kurdî û gelê kurd ne diyar e. Ji bo demiç a dawî a Qesed û hikûmeta Sûrî ew dibêjin bi erebî ino Qesed hel bû. Geft ev qerara dawî ki bi ji xêra şebê re be û felen sîra întîha bibe û selam çê bibe hebkî wed'ê şebê xweş bibe em gişt bi vê tiştê re in. Bes na in ku şiklî be bes hew bi dev wilo bi ştegalî be yan dibêjim wê vala be. Em bi hêvî ne ku mentiqa me selam tê kevê, avakirin tê çêbibe. Ev herba bes e, gelek alem şehîd çûn.